Bismillahirrahmanirrahim. Çıqa cara ku çav paz dikevim. Maşallah maşallah vî pazê ha xweşik. Van bizina. Van mêşina. Çıqa cara ku çav paz dikevim ev şivan perwerê wehş û hov tê bîra min. Got go Eyda qurbanê wehşet û hovîtiya jê re nabêjim cejn. Ey şivan perwer, naxwe tu goştê vî pazî tu naxwî. Ê ew ew goştê ku tu wa li qunta de wa restoranta de tu dixwê li Ewropayê. Ew ya weke patat û gêzera di binê erdê de çêdibin ey şivan perwer. An bi serê dara ve çêdibin. Demezena. Aman sanatçı û şerqîciyê golo dibêjin. Ewil ji Tirka û ji Ereba peyra vê dawiyê diyê me kurmanca jî dest pê kirin. Ewana ji hemû kesî bêtir goşt dixwin. Ew dijminaya wa bi silamê rê ya. Ew ne go yanî ber heywana dikevin. Maşallah maşallah hûn dînin. Me ji xwe lê mêzêne vî pazê ha. Allahu Ekber. Evana fabrîqê şîr in. Ay va pela vî geyayî wê bixwin. Wê ji xwe yê xwe re wê bikine şîr. Allah Teala ew program ew proje daye wa. Ev ji îşê wa ye. Ji goştê wa, ji hiriya wa, ji keja wa, ji şîrê wa, mastê wa insan îstîfade dibînin. Melê gelî temaşevan te ji xwe lê mêzênin. Maşallah maşallah. Hey, hey. Maşallah maşallah. Maşallah. Ev çıqrê dara. Pelê wê hemû xwarin. Ev yê bihî Ömer qewat beşler Ömer. Başlar az.